لسر فرمانا پارێزگارên Meraşê di 27 Adarê de li gundê Terana Jêrîn xebatên çêkirina wargeha koçberên Sûriyê dest pê kir. Niştecihên deverê ji çêkirina wargehê nerazî ne. Li gor saziyên Elewiyan ji çêkirina wargehê Armanç, pişaftin û derkirina niştecihên deverê ye. Alevi Bektaş Federasyonu olarak. Em wekî Federasyona Elewî û Bektaşiyan bi salan em hewl din ku bişaftina dewletê aldijê Elewiyan rawestînin. Niştecihên Terana Jêrîn li cemxaneya gund li hev dicivin û xeteriyên wargehê gotûbêj dikin. Kurdên Elewî çêkirina wargehê wekî berdewamiya Komkujiya Meraşê ya 1978 dibînin. Lavış Kolpir'e de minin, dose Gence de minin. Varın eketişteki bir gün kik beyaçı. Maraş saat pis marı mılati mamır. Tirsu fikara welatyan ew ku li wargehê tundre û cihadî bên bicîkirin. Av kompek bu. 27,000 marı ek oyuna vir kompekin. Karne vir kompe. Ek sem şaş maturon rokin. Boş verdo. Aşıton khwadi bakın, ke khwadi bakın. Çevre maj gişt diye alayuna. Bara çule vod hükümete hazbek dase khana ke çarxa mo diyon bon ema bukujnar. Her wiha li gor niştecihên deverê ev wargeh ne demkiye. Kaygım yapılan kampın kalıcı olması. û fikara min ew e ku ew wargeh mayîn debe. Ez bar nakim demkî be. Ji bina saziya wargehê diyar e ku dê mayîn debe. Olacak diye yapılıyor herhalde. Wargeha ewarê û koçberên Sûriyê bêyî rizamendiya xelkê deverê li gundê Terana Jêrîn tê çêkirin. Tê payîn ku 27,000 koçber lê bên bicîkirin. Li gundê Terana Jêrîn tirsu fikara Kurdên Elewî ew e ku erd û axa wan berhemdar ji destê wan bêgirtin û li şûna wan ewarê û koçberên Sûriyê yên Erebên Sunnî bên bicîkirin. Serkanên Rûda û Meraş.